Silav hûn kêm careka bi xêr hatin bo YouTube channela min ê Kurdî. Nûke min bi hûn bo vîdeoyek ya çêkirî ku ez nîşad dem ka çawa tu dê vî lookî çêkey bo dewamê yan jî bo kuliyê. Ev vîdeoyek gelekî hatiye request kirin û ji ber hindê jî ekîd min eve çêkir da ku em bişên ew kiçê ku zêde zêde mikyacî didanin mikyaceke overê gelekê lema gelek eyeliner leş tirş qesta Lip liner, lêvê sor û nizanim çi û çi û çi û çi ewa balans kin ku mikyacê xwe pîçekî pitir formal lê kin bo kulîye yan jî dama xwe. Nefsî wexta em bişên ew kiçit ku gele hez kin mikyacê bidanin bes bêjin cîran ez çiş mikyacê nizanim ez nizanim çawa di mikyacê xwe wexta danim ku nebîte too much bo damê. Em di mihalê kên wê kiçê û wê kiça vêrê balance kên ku em bişên mikyacekî çêkên ku bo hemiya guncîtin ku neyê too much bîtin û neyê zêde tebiî bîtin. Di vê vîdeoyê de ez ê vî tiştê nîşan bidem. Hindek tîp bêt bi lez ka çawa tu dêşê mesela mikyacê ku tu belkî nîv saete pê ve beyê 10 deqa de bidanî. Çunku ev lûkên nûke min çêkirî rastî bi tenê 10 deqa dibin heke axiftin û çi tiştê dî di ber re nebin. Ji ber hindê jî ez bar dikem hîn dê hez vê vîdeoyê kin û dê faydekî jê bînin. Û heger te hez jê kir ekîd geleka muhîm e ku tu vê vîdeoyê like bikey, channelê min subscribe bikey da bizanim ku hûn ku hêj te ev tişte divên û ew tiştê ku tu hez dikî ez zêde zêde çêkem li binî comment ke û ka çend heval pitir like dikin ez ê mihawle kem wê vîdeoyê bo cara bihê çêkem. Vêca wexteke xweş gel vê vîdeoyê borînin û ji bîr nekin ku mikyac Gela tiştekî xweş e, mirov wexta xwe pê vebetin. Mikyaj tiştek e, biyo mirov berî her tiştekî bi xwe biketin. Tu hind mikyajî bidanî ku tu tê de mirtah bî, bes nefsî wextî biya bî te lîmît hebin. Ya ji min ve bo kuliyê û bo dewamê gelekê di resmî yan jî di formal. Ya muhîm e ku mirov bizanîtin filan tişt dirist e û filan tişt xelet e. Meselen glîtter too much e. Lêvê sor meselen zêde tehdîdkirî too much e bo şûlekê ofîsa. El muhîm tu dê wekî xwe bikey wekî ku te divêtin bes heger tu internationalîstekê divêtin pîçekê em jî wekî dibêjin hêdî hêdî tiştê xwe wekî dibêjin cleantir lê bikên bi te lookê me simple lê bin bo rojane û her wexta em ferqê mabeyna mikyacê hefla de bikên û her wexta mikyacê dewamê û kulya. Vica ev e bo hemî studenta û bo wan hemî karmenda mirfet giştê ku Çine dewameke rojane û hez kin mikyacekê û kêf danin. Enjoy û ez hêvî dikim hîn tiştekî jê fêr bin û wexteke xweş gel bi vîdeo borînin. Okey, piştî ku ez pê de rabûm ekîd min çav xwe adî şuştîm wekî her rojek adî rutîna min ku çi tişt e piştî jî min krêma xwe rojane a danay û nikê jî ez dê primerekî danim eve yê Benefit Porefessional Pore Primer eve ez vî bo faceî hemî bi kar nayînim tune ew cihê ku min dibêtin mesela bi tir skinê min wekî dibêjim balance bîtin yan jî ku texture wî cantir lê bêtin Ew jî ku kîng bînin durma dûrî difine ser her du riya. Axleba li vê rê heke pirsgek tiştek bêtin cihê wê heke bimînî cî pora wê. Ez hez dikim bes primerî li wê rê bidim û vê rê. Okey. Nûke jî em dê rast çîne foundationê. Bu foundationê jî ez dê Double Wear ya found ya foundationê ya Estee Lauder karînim. Du renga ez têkel dikim. Ekîd beauty blenderê xwe min şiştî û hazir kirî. Pîçeke bi têkel dikim. Ew lî belav dikim. Ser faceî hemiye. Eger mesela tu foundationê bidanî û destî bi tenê bi kar bînî primerî li bin nedê ev tişt tosa bo ev geşte tu negeşte bi necî de xir jê vebîtin yani xwe ve nagirîtin. Ji ji ber hindî jî geleka muhîm e ku tu yan beauty blenderekî yan jî firçeyeke xweş bi kar bînî bo foundationa xwe da ku xet çênebin mesela eger tu dest xwe bikî ser çavê xwe şîn destê te çênebin. Ev tişta we diketin ekîd ku foundation xwe rojê hemiyê gele can bigirîte. Beauty blenderê min piştî ku gele paqij wayîn teqrîben foundation pê ve nemayî ez gele bi sivikî li pişt çava didim wisa ku hema reng bihête bedilkirin. Eger suretiyek tiştek hebîtin û ne pitir. Sondîş min bêtin ez vêrê tabiî dihêlim da ku hekere bizanim mesela xwe rojeka dirêjî bîtin xet çênebin. Makyajê min xwe can bigirîtin û pitir lookekê wekî dibêjinê natural yan jî tabiî diyar ketin. Tiştê dî ku gelekî muhîm di vî makyaja rojane de ew jî concealer e. Bo çî de heke tu kêm nivîs bî yan jî te wekî dibêjin gelek saetê xwendin hebin bi çavê te tarî bin tu bişê wekî dibêjin careka dî lookê xwe wisa fresh kî û diyar ket ku tu geleka nivîstî. Ew şûlê concealer. Step a duê geleka muhîm setting powder e divê tu ji bîr nekeyî makyajê xwe set bikey da ku çi xet bo te çênebin da ku şîn destê te çênebin tu dest xwe dikey makyajê xwe û da ku makyajê te smooth bimînît rojê hemiyê. Bo hindê ez firçekê angled bi kar tînim. Ev ev xwe firçe highlighter ye bes pa bo powderê jî gelekî xweş e. So. Ew erdê dike ez dizanim meselen heke ez pax bim dê xet çêbin yan jî bikeme keng dê xet çêbin. Ewilî ez powderê di lwêrê dem û ekîd pişt çava geleka muhîm e. Piştî heke min gelek wext hebîtin ez pîçeka contouringeka sivik tenê bo riya dikem digel çi dibêjine digel cream foundation. Bes em dûnike wesa danîn ku heçku me gelekê wextê hey û divêtin em tiştê bi lez bikin yan jî ev tiştê ku bi tirê praktîk bû rojane ji ber hindê jî ez contouringa wesa nadanim. Şîna hindê ez di rast çime bronzerekî. Okay. Wesa. Nefsê tiştî piçekê bû eniyê jî heta piçekî ku face xwe contour bikim. Êca nike pirçe min gelekî vebûye ji ber hindê jî ez contouringa eniyê jî her dikim. Nefsê bronzerê wekî hûn bînin ez di shadowa xwe pirçe dikim. So şîna ku ez rabim firçekê dî bînime derê û min kêm wextê heye bê birazîka biçime şûlê yan jî dewamê yan jî kuliyê. Her nefsî ew firçê ku ez contourê xwe pê dikim ez bi kar tînim bû eyeshadow jî dibine birî nûke. Okay. Bû biriya her ez celeka biriya ya benefit bi kar tînim heta ku biriyet xwe pê can kem. Şob ser kirî ku sekene bîzna min a nî ya biriya ez dibin ku bê nêzîk em dihûn bînin ka ez çawa biriyet xwe vê dîmayê keçê dikim. So tiştê serekî ekîd ez ewilî biriyet xwe şe dikim bi serî digel celeka biriya. Kê jî ew zêde hema bi destê xwe ser rayînin dotêjê. Nike her du birî çêbûn. Nike jî em di continue kên bû mikyajê xwe rest of it. Okay heke ev mikyajê min bi xwe ba û min hizira xwe bi tenê kiriba ez rastê model bê step rast im piçeka mascara danim piçeka highlighterê û bam ji vê re derkevim. Bes me her yo kiriye vîdeo û ez zanim Baribtir ya kiçike di vê rêya heş mikyajê dikin û hez dikin pîçekê mikyajê wa toxtirî ka usually internationally çawa ye mikyajê danin bo university yan jî bo dewama. Ji ber hindê jî ez ê du sê stepeka zêde kim bo wan ku piçekê hez dikin ne extra bin bes hez dikin ku mikyaja piçekê toxtirî hosa bîtin. Ji ber hindê jî em dê pîçeka diya shadowê zêde kin. Û nefsî wextî lash line a xwe de piçekî tuxtir lê kin da ku çavê me pitir open diyar kin û mijîlank pitir diyar kin berî ku ez dest pê bikim maskara bidanim. Ger tu hez kê mikyacê te tuxtirî bî bîtin tu çê firçekê her yê mezin gel shadoweka pîçekê tarîtir şûyê eva te danay ez xwe di her mîks kim gel qehweyê ez gel her qehweya te dikim pîçekê vê cornerê de tarîtir lê kem hema. Sî tiştî bû çavê dî jî. Ez dizanim ku gelek kiçik linerî bo universitê didanin. Bi wan kiçan re ku heşt linerî nekin jî bêjin geleka bi zehmet e ku ez bi eyelinerî bidanim. Ez ê kiçekê dî nîşan bidim ku berî nûke ji her min li vîdeo de kirî. Kûmşên bi xwe bidanin yan jî bikin bê ku spêdeya gele wextên ku pê ve biçît û nefsî wextî gele can diyar diketin û we diketin ku çavê mirovî meztir diyar diket. Tekê qehwayî yan jî reş jî tu şê bi kar bînî. Bi tenê tu dê wa çi dibêjine lash line a xwe ew jî bes qilaçê wisa pîçekê pê tarî kê û taban ket gel firçekê didî piçekê bilendekên de diyar neketin ku me gelek ya danay. Ev ev tenê bo hindê ye ku mijlankê te piçekê stîrtir diyar kin. Pitir volûm diyar kin û pitir wekî dibêjin hosa lûkê te pê ve bîte ve. Ev ê layînê pê têkel kem yan jî mîks kem da ku gelek xeteka rast diyar nebe. Mesela tu dayîn tu kêma nivistî yan jî çavê te gelek sor in yan jî xwe tu çi bikî her mikyacê te tarî diyar diketin yan jî ku hosa fresh diyar naketin tu çê pensilekî bo waterline xwe ya binî bi kar bînî heta ku pîçekê ew pîvaziyê di nav çavî de berz. Nikê ji Beck's Favorites tê pê bim ku ew jî mascara ye. Beriya dest pê bikim ekîd ez ê bes pîçekê mijîlankê xwe qulipînim. Eger tu şiwa bî ku tu hes nakî mijîlanka bidanî nefsî wextî te dibêtin tu gele ew wê diyar kî dibêtin tu miqesa çawa bi kar bînî da ku mijîlankê te baş bihêne qulipandin û şinîka maskara xwe lê bide wesa lûkê mirovî gele freştir diyar diket û mirov gele pitir hişyar diyar diket. Wekî me gotiye hevxwe be mikyacê 10 deqe eger em xemî axivin berra nebîtin. Okey sa miskarê ji me dana ez bi xwe rastî gele blusherî nadanim adî. Îcar bi rojeka adî ez hema îcar nadanim. Bes çimku ev vîdyoye û ez zanim gelek heş blusherî dikin. Ez dê pîçeka blusherî jî danim bes gele xefîf. Blusherê YSL hema Ona تقريبا نمايا من ايكي هاي كريم مش نيكو اينه بس او زيادة شايني لتتن ومن نبتن گلک وەکی بێژن too much دیار کرد بە نژی هەما ez bi destî pîçeka vî highlighterî danim. Okey û bû lêva ez bi xwe rastî bû rojane ji bilî lîp balma adî çi tiştî bû lêva nadanim çimkî lêvê min zêde hişkin û eger ez tiştekî bidanim jî her wekî bêjin can namînî piştî bênekê ez îhsas dikim gere lêvê min pitir pêşik din ji ber min jî ez hema lîp balmekê danim ku ez zanim lêvê min dê pitir pê nerm bin û pê fresh diyar dikin ji ku meselen gelek lip linerekî lê bidem yan jî sorovekî lê bidem û hosa bîte too much bê ve piştî saetekê mesela mirov tiştekî bixwit yan vexwitin bê ser ber lê bêtin. Ji ber nê jî ez heş lêvê naked dikim û ku tabî tabiî bin. Bo min cantir e ekîd ku lêv fresh bin ji ku mesela sor bin an pîvazî bin. Ew jî ekî zewqe hê ku dwekî xwe çêketin. Anyways, heger ez bim ev e make-upê min yê rojane yê dewamê ye. Evî lûkî wekî me gotî pitirî 10 deqa 7 deqa nebêtin eger tu bê axiftin û bê ku tu şûla berra bikî bidanî. Kekeriya heye dibêjine no make-up make-up look. Ew pitir bi ev ku alesas hez kin hema ku tabiî diyar kin. Bes her mikyaj pê ve bîtin. Yanî mikyajekî zêde tabiî ye pê ve. Yanî heç ku çi bite ve ne. Bes te mikyajekê danayî. Ey mikyajî pitirî 5 deqa nebêtin spêde ya. So eve bila wan kiçan bîtin evet ku gele heş mikyajê dikin û hez dikin piçekî hosa mikyajê we diyar ketin bi kuliyê yan jî bi dewama we. Û lûkê dî em çên heke hingu dibêtin binî êkşin ku comment ket yê jî bo like lê den wekî mesela vîdeo berîngê. Û heke min dît gele like û comment bo hatin ez ê binguşêm wî lûkî jî çêkem. Evet ku binî re heş mikyajî nekin bes her hez kin piçekê hişyar awake û fresh diyar kin bo dewam ya jî kulîya. Û good luck ev sale bo kuliyê û bo dewamê tingo.